Kurdistana Iraqê ye. Cemawerê nerazê gund û deverê Duhok û Neynewa. Serhildan, dîroka werçerxana gelê Kurdistanê, ew prosa yekem çirîska wê li bajarê Ranya li pêncî Adara sala 1991 dest pê kirî û di dema kêmtirî 20 rojan de hemî bajarên Kurdistanê hatine rizgarkirin. Wisa kelh û dîwarên faşist û diktatoriyetê serek da biherifînin. Li roja 12 Adara sala 1991 pêla serhildanê bi rêka deverên Akre û Berdereş gehişte devera Behdînan û li dîv da li rojên 13 Adara heman salê deverên Şêxan û Zax û Amêdî serhildan kirin û li roja 14 Adarê Duhok û Sêmêlê serhilda û di demekê kur da hemî dam û dezgeh ji rejîma Be'es hatine paqijkirin. Wan tanzîmatê me ye daxilî û ew pêşmergehê pêşmergehê berî enfala zûtirîn wext xwe gihande me. Heyv û nîva hosa vekêşa heta em hatîn me amadekarî peyda kirîn û em xwe li hêviya kaxezê serokî girt heta kaxezê serokî gehiştine me û me bo alemê firê kir. Ela esas serhildan hat, roja Kurda hat, her êkî xudan xîret bîtin, harî kariya pêşmerga bikin, serhildan hat wekî mewca behrê hat. Û tewcîhatê me jî yanî bo cemaîrî çi êxsîr neyêne kuştin û nanî bidenê, avê bidenê û bila derbas bin. Wî demî de em komeka hevalê di zîndaniyê siyasî em ji zîndana Ebû Xirêb derketibûn. Bernameyê dariştî bû. Hemî li bin çavdêriya şîretê serkirdatiya me ya ya partî bûn ya berê Kurdistanî bûn. Me hingê teamil bara pitir digel berpirsê li qêd kir. Heger ne ew xwe berê Kurdistanî jî hebû. Hemî tiştiyê hevpişk bû. Xoşbextane ew karê bo me hatiye cê armanc kirin an hatiye danan me hemî cê be cê kir. Serhildan çêbû, serhildan serhildana xelkî hemiyê ye. Rast e dibît berî serhildanê me hindeka pitir ageh jî hebûye. Hema xelk hemiyê rabûy serhildaniya kirî. Pîr û genc û cihêl û hemî kesa pêk vêya kirî. No problem, no problem, Saddam finish, Saddam finish, finish. Mesud, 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 Mesud. يعيش يعيش مسعود البارزاني يعيش مسعود البارزاني هلي. Posa serhildan hate kirin. Kiyanê Herêma Kurdistanê Destûrî û Federalî, Avedanî û Êmnahî, hikûmet û parleman berhemê destkeftiyên serhildana gelê Kurdistanê ne. Serhildanê gelek destkeftî bo xelkê Kurdistanê înan. Piştî xelk ji koça milyonî vegeriyayîn, êkem prosa hilbijartinan li 19 Gulana sala 1992 hatine kirin û paşî hikûmet û parleman hatine avakirin û Herêma Kurdistanê bo xudan dam û dezgehên xwe yên îdarî û siyasî. Destkeftê êk car mezinê bi dest ve hatîn. Yani pêşiya serhildanê ne bajêrê me ev bajêre bûyne û ne zankoyê me ev zanko bûyne û ne hişyariya me ev hişyariye bûye û ne avedaniya me ev avedaniye bûye û bes em bêjin ku kêmûkasî nînin kêmûkasî jî hebûyne. Bes bi dîtina min di va sîh sala de yani guhorîneka êkcar êkcar mezin seranserî Kurdistanê ya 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 bûy. Hindî tişiyan da bîtin xwe li arêşê di miletê xwe bikeyne xudan. Hindî tişiyan da bîtin nevyê dahatî cîlê bê perwerdeyeka baştir bo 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 bête kirin, giringî hemî saziya bête dan. Serhildana bihara sala 1991 proseka rêxistî û plan bû darêtî bû. Ji layê serkirdatiya siyasiya Kurdistanê hate darêtin. Piştî ku rejîma Iraqê tûşî dirbeka giran bûy li serdestê hevpeymanan û hemahengî di navbera hêzên pêşmergeyê û rêxistinên navxweyî û cemawerî de hate kirin û serhildanê destkeftî bo gelê Kurdistanê bi dest ve înan û xalek bo enfal û kêmyabaran û zulm û sitema rejîma Be'es li ser gelê Kurdistanê dana.